Çend sal? Çend sal in di wê dîtinê de her xwe dişom, nimêj dikim, tizbiyê 99 lib bi navê te dihijmêrim. Çend sal in li benda tiliyê te me ku li ser canê min geryana dilê te bikin, ey parastgeha min. Ey parastgeha min niha jî wek wan salan va ez li ber deriyê te me. Ka kêliyekê min bibîne û ji toza lingê xwe min di wan salên çûyî de ava bike. Li benda te me. Li benda te me ku tu perda reş biqetînê. Û hawara min di ser memikê xwe yî bûyî qada cengan de himbêz bike. Ma tu dengê derî nakê. Ew dilê min e li pîrozgeha dilê te dixê. Deka carek, deka carek wê şerpa reş bin pê bike û hêviya min ya ku bibim parçek ji şevên te pêşwazî bike. Derî veke. Derî veke ji pişt sînoran were der. Bila pora te ya şevnim li ber heneseyên min yê ku ji bo te şiyar in bide pêlên hezkirinê. Ma çavê te nabînin. Ma çavê te nabînin te ez kirima agirê tenûra xelkê bi vî agirê ku te pê xistî nanê çîroka min her êvar û sibe dikin benîşt di devê xwe de. Ma qey guhê te nabîzin. Te ez kirime xem û ji bilûra xemdaran diherikim. Li benda dilovaniya te me. Li benda dilovaniya te me ku avis bibe ji ewrên baranî û bi ser min de bibare ew dilopên jînê. Va hêj li ber derî me. Va hêj li ber derî me destê min vekirîne. Va hêj li ber derî me destê min vekirîna ayatên parastgeha hezkirina te dixwînim. Hey yara ji xelkê re kirîn yar ji min re jankêşê, keser kûrê birîn nalînê ez ê hê çi bêjim. Nisrînê, beybûnê, nêrgizê, gula di pêsîra xapînok davikan de bêhndayê. Şev û roj di vekirina dilê te de westiyan, pêlav qurimîn qetiyan nema xwe nû dikin li kolanên te, keçê. Keçê te ez serxweş kirim. Keçê te ez serxweş kirim, serxweş in hêsirên min diherikin li ber dergehê te. Hey keça bêdeng ya pişt heft dîwaran veşartî. Ji wê dema tiliyên te yê ji bêhna gula şevê pêşkêşî lêvên min kirî şerbeta wê windakirinê. Di eşqa te de her roj dimirim û diherikim goristanan. De were, de were bihuşta bejn û bala xwe veke. Wan demên herîgirtî ji nav mijangên xwe bavêje. Wan lêvên ken veşartî ji bîra toz girtî azad ke, were. Wê awirvedana dir revîn, diyarî canê min bike. Deka biba baran û bi ser min de bibare, min şil bike bi dilovaniya xwe, ji ber ku pêdivîdarê dilovaniya te me, pêdivîdarê dilovaniya te me.